Belê temaşevanê ja êkê ji girîngtirîn hilbijartinên Tirkiye hilbijartinên şaredariyan ên îdarekirina bajar û bajarokan e ku li adara sala bêt lê Tirkiyeyê dihête encamdan her niha rageşî hene, hewla hevpeymaniyan hene bêguman propaganda jî dest pê kirine. Birêz Îbrahîm Goçlo ew çavdêrê siyasî ye li Diyarbekirê digel me ye. Kek Îbrahîm dema te baş be. Êdî şêwazê beşdarîkirina Kurdan gel û di hilbijartinên şaredariyan de wê çawa be? Taybetî şêwazê destnîşankirina namzetan. Wê li ser çi bingeh be bidîna te? Ya û tu zana na li Iraqê û li Başûra Kurdistanê Herêma Federe ya Kurdistanê hilbijartina parêzgehê heye. Erê. Tu karî bibêjî ku teqabîl wê dike. Niha li Kurdistanê, li bajarê Kurdistanê tevayî Tirkiye ji bo serokê şaredariyê bê hilbijartin û meclîsa bajêr bê hilbijartin ji bona vê yekê hilbijartin heye di adarê de. Elbette ji bo Kurda jî girîng e, taybetî jî hûn dizane ku şaredarî ya jî parêzgahî rasterast rêvebirina bajêr e, rêvebirina navçe ye, rêvebirina bajaroka ye. Ji bona vê yekê ji bo Kurda jî hilbijartina heremî gelek girîng e, çi li Kurdistanê çi jî li tevayî Tirkiyeyê. Ji bo ku li Kurdistanê rasterast li bajarê Kurdistanê Kurd divê ku şaredariyê xwe hilbijêrin, endamên meclîsê ên meclîsa şaredariyê hilbijêrin. Lê li bajarê din belkî bajarê biçikola bajarokan Dîsa derfet heye ku Kurd bikaribin ku serokê şaredariyê qazanc bikin û beşekî mezin endamê meclîsê qazanc bikin. Lê li wir bajarê mezin, qazanckirina bajarê mezin ji aliyê Kurda de mimkûn neye. Ji bo namzeta yek taybetî ji bo Kurdistanê dibêjime, divê ku ew namzetê li Kurdistanê partî cuda nakime. Yanî fala A partî B partî nabêjime. Ji kujan partiyê dibe bila bibe, divê ku namzetên li Kurdistanê li bajarê Kurdistanê xwediyê vîzyona Kurd û Kurdistanî bin, Kurdî bizanibin, heta yanî dikare Kurdistanî bin, yanî qesta min ew e ku ne ku îlla di nav tevgera neteweyî ya Kurdîtî de bin, lê ji bo ku bajar bi rê ve bibin, Divê ku Kurdî bizanim, xelqê re bikaribim Kurdî danistandin bikin, xwediyê vîzyona Kurd û Kurdistanê bin, Kurdistanê nas bikin, bajarê Kurdistanê nas bikin û tu zanine ku şaredarî di heman dam de avakirina bajar re ye. Ê ji bo tu bikaribî bajar ava bikî, di avakirina bajara de demografiya nûfusê pir girîng e. Yanî kî li wê bajarê dijî ye? Û çanda wan çi ye? Kultura wan çi ye? Tu karî mîmariya wan çi ye? Ew tiştana gelek girîng in. Ji bona wê yekê di hemen dam de divê ku ew keske ku kesên ji aliyê teknîkî de bajarvaniyê dizanin, şaredariyê dizanin, Avayiya bajara da bi spor in divê ku ew nabêne hilbijartin. Belê. Belê Kak Birahîm, heta heta çend giring e kesên xwedî taybetmend, kesên xwedî şîhadên bilind hebin, xwedî pisporiyên taybet hebin, xurt bin, li vî serdemî bin bêne hilbijartin gelo, bêne namzedkirin. Ne şert e îlla endam û berpirsê partiyekê be. Ez jî di wê qenatê de me. Yanî çunkî di her her bajarekî de Derfeta falan partî tevayî yek partiyekê tune ye. Gelek partî dikarin şaredariyê qazanc bikin, ji bona wê divê ku ew kesana ji wî bajarî bin, ne biyanî bin, ne xerîb bin. Heta niha problemek hebû, taybetî ew problema ji bo weke derbas dibe, ji bo DP, hdp û niha dem dibêjine, di wir de problemekî mezin hebû. Di partiyê din de hebû lê zêde nebû. Ew kesê ku dibûn namzetê şaredarî ji bo ji partiyê din zêdetir ji nav xelqê ji nav vî bajarî dibû. HDP, dem, dikarî bibêje ku dikarî ji Qonyê însanek baniya li Diyarbekirê bikira namzetê şaredariyê. Ji vê xirabtir tiştek nabe. Çunkî şaredarî rasterast kesek bibe serokê şaredariyê, bibe endamê encûmanî yê meclîsê. Yanî endamê meclîsa şaredariyê divê ku xelqê nas bike, xelqê re bide bistîne. Ne ew kese ku bê bajêr 6 ma bimîne. Belê, belê Kek Îbrahîm, pêştir mijara qeyûman hebûn, bi dehan şaredariyên Bakurê Kurdistanê qeyûm ser hebûn. Gelo hîç sedemek heye ku partiyên Kurdistanî bikaribin hin namzetan hilbijêrin ku hîç hêcetek nebe qeyûm li ser bêne danîn, karên xwe berdewam bikin? Hayr, ji bo hilbijartinê destpêkê de problemek tune ye. Yanî destpêkê de her kes dikare namzetê xwe nîşan bide heta niha jî bi vî awayî bûye. Qayûm piştî merhelekê bûye. Yanî piştî ku qayîm yanî serokê şaredariyê xebata xwe kirine, hikûmetê ya jî em bênî desthilatdariya dewletê gotinekî pêwendiyê we û PKK heye û pêwendiyê xwe û PKK ji bo we neqetandiye qayûm çêkirine. Ji bo wê elbette kî îro jî problemekî cidî ew jî pirsgirêkeka cidî ye divê ku HDP û dem vî tiştî bide berçav. Yanî ew kesê ku bi HDP PKK re xwediyê pêwendiyê ne û HDP û ya jî dem divê ku pêwendiyê xwe weke PKK wek bike. Çunkî xelqê diyar Kurdistanê jî dibêje ku gelo divê ku ne ku on weke şaredariyeka îdeolojiyê bimeşînin. Şaredariyeka ku xizmet nebe, hizmetkarî nebe hûn bimeşînin. Xelkê Kurdistanê dibêje ku kujan şaredarî dibe, divê ku ji bo bajarê me xizmet bike. Belê Birêz İbrahim Goçlo çavdêrê siyasî ji Diyarbekirê. Gelekî spas.